Bismillahirrahmanirrahim. Ey avan kesê ku hûn ji sinetê kafira hûn wilo dibêne ecêmayî hûn dibê kafira telefon çêkiriye û iPhone çêkiriye û nizanim çi çêkiriye û seyare û Mercedes, Audi û nizanim sinet, teknolojî çêkirine hûn ji wan dibêne ecêmayî ne wilo. Hûn wan dikine Rebbê xwe û îlahê xwe. Wa wê ku wilo dibêjin jî we bi xwe tiştek çênekiriye ha. Hûn bi xelkê dipesinin. Hûn pesinê xwe bi xelkê dikin. Hûn xwe li ber fisê xelkê germ dikin. Yaw ma hûn xwe nabînin bê kê we çê kiriye ji tilopak av di mal zaroka diya we de. Sinetê Allah Teala ma hûn nabînin ma weke iPhoneekê jî nabîn. Va kulîlka, va renga. Rengê zer, spî, Pemba, kesk hemû di nav hev de mezin e tevlî hev dû nabe. Ew sêv, taam, fêkî, mişmiş, xox, mûz, kîraz, çîlek, petîx, şebeş, tirh. Elhasil bi milyona texlîtê fêkiya em nikarin bijimêrin. Ya ma wana ji ber xwe ve çêbûne. Tu sibehekê di navê ku di nav erd de, li baneka te, li hewşa te, di nav heriyê de, di nav axê de ev kulîlk derketine. Ji xwe yanî ji xwe em bi wa jî nahesin. Eja me ji wa tune. Mezina vana ji xeynî halo xweşikatiyê derman in. Vîtamîna wa heye, feyda wa heye, menfîeta wa heye ji bedena însanî re. Çima hûn ji va sinetê Allah Teala hûn îbret nagirin û hûn ji qanûn û nîzama wî re, ji anayasa wî, Qur'ana pîroz re û ji pêxemberî wî re hûn teslîm nabin? Ew Allahê ku ev bêqusûr çêkiriye, bêkêmanî çêkiriye van kulîlke texlît texlît kulîlk. Teyrik, heywanat, roj, heyv, stêrik, dar û ber û însan, çav û dest û ling û guh û mîde, kezeb, fatereşk, gurçik, rûvî, danê de bêqusûr bê çawa çêkiriye kêmanî tê de nîne. Eynî wilo di qanûn û nîzam û anayasa wî de jî kêmayî û qusûr tune ye. Ey kafir no! Ê layîq û demokratê komûnîstê sosyalîst, heger hûn ji va kulîlka xweşiktir karibin kulîlkina çêkin, ji van sêv û team û fêkî û pirteqan û mandaliya xweşiktir hûn karibin hineka çêkin, xwe rast e. Hûn ê karibin ji vê qanûnê jî çêtir hûn ê qanûna hûn ê karibin derxin. Newlo. Ê piştî ku hûn nikarin ji vêya çêtir, ji eserê Allah Teala çêtir esera derxin, naxwe hûn nikarin ji qanûnê Allah Teala jî çêtir qanûna hûn nikarin derxin. Êdî qanûna Allah Teala qebûl bikin û hew.